Ev demek bu ku ji ber qeyrana aboriyê hikûmeta Tirkiyeyê ji bo ku bazara seyareyan ango bazara erebeyan zindî bike di firotina seyareyên nû de baca taybet heta 31 Adarê rakiribû. Li gorî par bazara seyareyan ji nîvî zêdetir daketiye ji milyonekî daketiye nêzî 400,000 seyareyan. Ji ber vê yekê hikûmetê biryar da ku 3 mehê din jî baca taybet di firotina seyareyan de wernegire. Firoşkarên seyareyan ji vê pêngeva hikûmetê kêfxweş in. 400 bin. Li Tirkiye pêşbînî ew e ku heta dawiya salê 400,000 bêne firotin. Lê beriya ku dolar û euro bilind bibe salane milyonek seyaret hatin firotin. Bi vê gava hikûmetê re heta 3 mehên din jî baca taybet nayestandin. Ji ber vê yekê jî em pêşbînî dikin ku dê îsal 500,000 otomobîl bêne firotin. Ev tê wê wateyê ku ji sadî 25 firotina otomobîlan zêde dibe. Ev gav başê xiraba ye. Kötünün iyisi. Kötünün çok daha iyisi. Evet. Ji ber vê gava hikûmetê kesên ku bixwazin seyareyên nû bikirin ji 100,000 nêzî 20,000 lîreyê Tirk di berîka wan de dimîne. Lê digel vê kampanyayê jî hejmara kesên ku nikarin seyareyên nû bikirin pir in. Ji ber baca ku raviya kesên ku pereyê wan hene zêdetir seyareyên nû ango erebeyên sıfır tercih dikin. Lê yên ku pereyê wan nînin an jî kêm pere di berîka wan de heye neçar dimînin ku berê xwe bidin bazara seyareyan a destê duyemîn. Gelek kesên ku pêdiviya wan bi seyareyan heye û nikarin seyareyek nû bikirin neçar dimînin ku seyareyên kevin bikirin. Lê li gorî wan ger pere tune be buha çiqas dakeve jî vala ye. Valla piyasa şkotine, piyasa pırakırı. ये sıfır baş ama ye vana xarab bu. Mugarebe bistinim işte. Bu hayat. Erzan No bu anım. تبيجي كيماي زدايتن عينيه دست من هذا برتنا ابا ما نسيت بزاني نابي قرشك Hikûmet ji bo ku xelk bikarbe ji xwe re seyareyên nû bikire heta 3 Hezîranê baca taybet li ser seyareyan wernagire. Lê daxwaza firoşkaran ew e ku hikûmet dema nestandina baca taybet heta dawiya sala îsal dirêj bike. Maşallah dekak. Rûdaw Amet.